Merheba navê te çi ye? Navê min Tolga ye. Tolga Albayrak. Soyadê Albayrak e. Oo, min bihîst şikayetê te hene ka çi ne? Wele şikayetê min zaf in. Zarokan necem min got were guhdariya Tolga bike got Tolga dê hin tişta bibêje got şikayetê tu hene min jî got ez te guhdar bikim. Wele were were bike. Abla te re çê bêjim. Me debara xwe vê derê vala dikir. Ereba me hat zivirî çarapor kûr e ereba me vê derê wergeriya. Kalkê me erebê de bû. Kalkê min erebê de bû mêrik jî ser kalkê min re ketibû. Me heta nîv kalkê min derxist aha cam tima lingê re çûbû. Destê re çûbû. Me derxistin me ereba mêrikê rast kir debara xwe nivî avît. Çunkî şûşe tebû me got ke qirka heyanê me. Rêya me rind nebû rêya me xweş piyasa nedibû. Yanî şikayeta te ew e tu dibêjî bila rê çêkin. Erê rê çêkin. Yarikî jî debara zehf Aha paliye ya em nikan bistîne heyanê me tiye virçiye. Ha, yanî tu ketiye xema debarê jî. Erê heyan gune ye. Erê wala heywan gune ne, nehe ji bo debarê. Yarikî jî ava me tune, ava gundê me zaten yaz were qet tune. Hema em diçin ava koniya me tenê ya mêrgê ye, deranê ye, em dînin. Olên diçin şikatên ew e abla. Ê te bi emrê de bixwe gelek xemê digiran çêkir, niha ji te re bêjim. Erê. Abla ondan sonra abla bir de ewa imam imam eviya me heye ji re yardım kin abla ez evê we re dibêjim. Tu wisa digel maznat rûnî her tim? Wele. Çi ye kom û gîşên mazna de dema ku tu rûnin sibhetê dikin tu bi wan re rûdinê? Na ez rûnayim ama eqrebê me ev gerek. Bi ew qas piskirêkê gundê tu çawa hemûyan hîn bûyî? Ez hîn bûm abla em navê gundî ne. Ewa on ez 13 yaşî de me 13 yaşî de ez vê derê bûme. Hê qe neçûme şehîrekî. Eve 13 sal e tu li vi gundî yî. Erê. 13 sal. E 13 sal ez vê derê. Wala emrekî pir dirêj û mezin e. Wele îmam evê re taziya me çê nedibûn bale me taziya me tima ava hersê herdê mêrika ava xuyê vê mêrk li qatê evê çêkirin. Tu jî çi ye taziyan? Erê diçim. Dema ku serxweşiyek filan çêbe tu jî babê xwe wan re diçî? E. Wele diçim. Ê ji te re tiştekê bêjim ew qas xemên gundê yên jiyanî bixwe çêneke bi min. Here bileyze, bigere. Îko qe gerandin dest me dikeve vî gundî. Bo çi çima dest te nakeve? Gundekî berfireh e. Ê gundekî berfireh erê em xwe nav dora mala dileyzin ew e. Dema ku babê te, dayika te yên malbatê kar dikin, xebatê dikin, tu alîkariya we dikî? Mesela pasxweyîkirinê de filan. Erê wele kavrê min hinde dan ez ez xwî dikim, ez birekî min heye xwî dikim. Tu birayê xwe, birayê te ji te mastiran biçûktir ê? Min biçûktir e. Hûn her du kavra xweyî dikin? Ê wela tu pir jîr î ha. Wele em xwî dikin. Wela tu karê giran dikî, yê baş dikî. Wele wela dikim dikim. Tu baş dikî, keda te sax be. Erê wele keda min bira sax be. Û abla min. Bila keda te gele sax be. Erê wele. Seyda abla ama eva xocê me ye. Abla kes yardimê jê re nake. Mesela eva ew ku îmam evî maye yew kes nayê. Kes nayê. Yew gundê me cê bira du sê hevek were. Qe ew jî hema mele Seydayê qicik tenê ye texte de pişta xwe dîne. Hema wê rojê hema hema texte serî diket. Me girt. Ê tu xema Seyda jî ji xwe re çêdikî? Erê. Ê jê be bila Seyda ji wê xemê ji xwe re çêke. Abla gune yaşlî ye ha dîna xwe binê. Ha hawan ye. Tu ji Seyda hez dikî? Erê wele hez dikim. Ê wela tu dê gundiya îkna bikî. Erê wele îkna kirim. Gundî zaten Seyda nebe şîn şayî hemû xêncî vî Seydayê başqa Seyda gundê me de tune ne. Ê dema ku tu mezin bûyî ez bavim tu dê cihê Seyda bigirî. Temam. Dê wa tiştên te gotî jî tu dê hemûyan pêk bînî te nihe da ji xwe re kiribe xem, heta tu mezin dibî tu dê hemûyan pêk bînî. Ez bî pêk bînim ê pêk bînim. Tu çi ye dibistanê? Meytebê. E. Dersê te çawa in? Wele qerin nîne were rast bêje. Bo çi? Qerin nîne. Ê te hinekî ev jî ji xwe re kiribe xem da rind bibin. Erê em îdare girtî. Bê îdare kî? Erê piçkekî Türkçe hebe bes e. Piçkekî Türkçe bes e. Tu ji meytebê hez nakî? Hez dikim hanekî xocê sert davranış be onê çi ez hez nakim. Ji ber xoceyê tu jê hez nakî? Guhê xwe nede xocê, xoce her tim diguherin. Tu guhê xwe bide dersên xwe lê. Wê rojê deprem bû vê derê sarsindik bû. Yaw niha em ser dersê ne xoce revê negotiye me jî Deprem dibe. Yew xoce depremzede ye jî. Em direve, xoce direve. Min got. Gotim nereve bikeve bin sira. Wexta li destê xwe avite qolê derî got rep. Ket. Ev e, hewe rê nîşa xoceyî dida. Hema ket. Min got ox te rê ketî. Min girte milê kaş kir anî kere binê masê. Are ret bû. Sarsintî derket alarm girtin em derketin. Te ew jî kaş kir da binê masê pişt re tu derketî. Ê xoce hûn hêla bûn te çima xoce nehêla? Me got xoce xoce tu mezin î gerek tu nîşanî me xê xoce nîşanî me nexê xoce direvî. Ema tu ji emrê xwe mezintir î ez ji te re bêjim. Erê wele direvî. Min got xoce nereve bira hinekî bisere paşê birevin. Xoce sor bû aha ketibû kê ketibû şoqê. Hûn şoq nebûn ne? Hûn zarokên gund şoq nebûn? Me destek girtibû masê destekî me jî hat serê me bû. Hewe pir be hûn zanan e ha hûn dizanin. Ê wê demê jî xoce şewe re hewce nake. Hûn hînî xoceyî dikin? Erê em ê hînî xocekê dîsa be. Wala keda te sax be tu tu ciwanekî pir bi hêz û jîr î ha. Erê wala wala. Te 13 salê xwe jî li vir gundê derbas kirine. Erê. Emrekî dirêj ez hîvîdar im tu derbas kî. Ne li vir gundê cihên cuda cuda. Ez cihê navê ma çi vî gundê dernayim eva topraqê me ye. Wele ya me dica ye. Tu topraqê xwe naberdî? Na wele bernadim. Wele wele. Ji bo wê ji gundê dernakevî te got cihekê veneçûme. Wele ew gunda xweş e. Diçî şehîra şehîra vira bîna vira bîna vira bîna. Hemû bîna ne cihek nîne mirov tê de bileyîze tu zanî? Wele hema dev dûrê mala hat çiqa xweş e. Hema mirov dimînte hundir de nav çar dîwaran de wek hefsiyan. Misa hefse ye hema ha soqaq soqaq. Volê erebe volê erebe ew e. Vê derê rehet e ne? Ajal hene. Ama rêya me ava me çêve yêra me diha rehet be abla. Hema çi lê nayê tercihe ya. Evî jî diha çêve tam dikeve dezgah. Îmam evî û rê û av. Hersêk. Tamam hersê dê çêbin ev ne tiştên pir zehmet in a. Dê pêk bên bixwe hin neke xem. Tam. Bide debar. Bide çi? Debara pês ka. Ha debara pês ka. Ê zozanên we hene hene zozanên xwe bidirûn. Abla zozan jî hene zozan qox dikin mesela abla eva vê derê hetê der hane divê bira pes henê de kesikî nekevê pes henê bikevê em wê re jî açarek dixwazin. He, yanî her kesek nahêle pezên hemû kesê biçine zozana. Abla ez eva gedê hane heye em çûn abla gede gedek jor bi hat abla lê da ez se serê xwe re avîtim bi kevira da. Abla ez gidiyam min çû gote apê xwe. Min got apê xwe apê min hat he dest dihî se lengeliye. Gede apê min hat apê min lê da îca niha dişme meytevê gede min dixe. Nahêne tu biçe meytevê. Erê. Riya te digire. Er. Heyfa xwe me dike heyfa zozana heye ewê. Heyfa zozana ji te derdixe. Er. Di ez ê te çima gotiye apê xwe ez ê heyfê te derxim. Heyfa zozana. Oo wela meselê te pir giran in. Niha tu meselekê wisa bi deh pêşiya me nikarim hel bikim ji nav derkevim. Wele Allah. Wela ev meselên zor û zehmet va piskirêkên hinde giran. Wala bi min ew qas tişta nede ser milê xwe. Ya bi zaf sûr ew. Ê tamam ew qas bar nede ser milê xwe tu jî piçekê rehet be boş bide here bileyze. Rehet e rehet e abla em îsal gunda min abla av tune bû heyanê me nexweş diket bê avê. Av nedixwe nexweş diket. Wele abla abla salekî me zozanekî danê abla hey me disit pes qir kir em çar mal bûn. Wele abla. Ê baş e tu gelek sax bî her hebî. Sibheta tu sibhet xweş î ha. Ez cayê dî ji bim ez sera te bidim. Tamam. Saxiya te tu jî tiştekê dibêjî? Ma xatirê te ser çav. Ser ser û çav nêşim xatirê te jî.